Endamê Kongreya Netewî ya Kurdistanê Doktor Kamuran Berwarî derbarê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de axivî. Berwarî diyar kir ku Tirkiye wisa dizane ku eger pêvajoya aştî pêş ve bikeve, dibe beşek ji xaka xwe ji dest bide û got, Berovajî wê jî temaşevanê hêja vê rastiya han êdî pêngava aştî sîstemeke fireh ya siyasî vegera li exlaq û rûmet ji bo civakê ye. Tirkiya wisa texmîn dike eger prosa aştiyê li Tirkiya bi cih bêtin, li cihê kuştinê û şerxwaziyê û van pelamardanê leşkerî prosa aştiyê û demokrasiyetê pêş bikevîtin, Tirkiya wisa dizanîtin dê beşekî ji xwe û axa xwe û miletê xwe bi dest de. Lê pêçewaneyê vê dirist e ji ber ku prosa aştiyê Sîstemekî fikrî, siyasî, felsefî, eqliye, îdarî, siyasî ye. Zivirandina exlaq û kirametê ye bo civakê, bo miletî. Dûmahî înan e bi şer û xwînrêtinê û ev nakokiya bi kêmatî hezar sal e navbeyna van gel û netewan de dirust bi taybetî Tirk û Ereb û Faris û Kurd. Dewlet boçî qefil bûye, boçî gihiştiye radeyekî, çunku dewleta Tirkiya plana A û B û C û D hene. Plana ey eve ye ewa nuke dibêjin prosa aştiyê û çareserî û guherîna destûrî. Eve weko rometî, weko rokeş dibêjin. Bes aliyê dî ve, jêr ve Tirkiya bi çi awayekî hez naket ne Ocalan bimînît, ne jî Hereketa Azadiya Kurdistanê, ne jî prosa aştiyê serbigî. Ber vê çendê jî demî dikujîtin, hêdî hêdî hewl didet bi hevkariya hindek hêzê cîhanî û hêzê herêmî komployekê li ser bizava rizgarîxwaza Kurdistana mezin biket û bi temamî ji nav bibe. Sedased karîgeriyeka mezin heye, bo nimûne ege Brîtanya yan Fransa yan Îsraîl yan Emrîka yan NATO hez biken hez biken prosa aştiyê ser girît, mawê di heftiyekê de mawê heftiyekê de prosa aştiyê dê qonaxeka geleka mezin çîte pêş. Lê heta nûke ji ber ku Ewan dewleta ewê di komploya 98ê û 99ê li ser Ocalan û ser Hereketa Azadiyê kirî, danpênan pê nekiriye ku xeletiyek bo hatiye kirinê. Tesewir dikin heta vê gavê hindek ji wana karekê dirist bo hatiye kirinê ji navbirina Bizava Rizgarîxwaza Kurdî. Sê çar dîtinê cuda hene bo Bizava Rizgarîxwaza Kurdî û çareserkirinê. Dîtinek ji wan ew e miletê Kurd bo heta hetayê parçe parçe biken û bikene bîstih 40 parçe û herekê ji wana şêxekî, axayekî, begekî, derebekekî dane ser û bibine dardest di destê dewletên Ewropî de. Dîtineka dî jî heye, ew Kurdistaneka biçûk çêken ji Hewlêr û Silêmanî û Dihokê û sê parçê diyê di Kurdistanê bikene qurbanî van sê parêzgeha û bêjin xelkî xirê eve dewleta Kurdî eve ye. Di Kurdistanê me dît Rojavayê Kurdistanê çawa destê hindek hêzê Kurdistanî tê de hebû bo şikandina Rojavayê Kurdistanê lêdan Li Helebê û cihê dî me dît Bakurê Kurdistanê nûke jî amadekarî hene gel AKP û MHP û hindek hizbê wekî Huda Partî dijî Ocalan û dijî pkk û dijî Hereketa Azadî kar dikin. Em dibînîn çawa amadekarî hene ji bo hindê careka dî hêriş bikene ser Behdînan û ser Qendîl û ser Gare û Metîna. Em dibînîn ser astê siyasî, dîplomasî heta nûke dijayetiyeka mezin ya kesayetiyê neteweyî nîştîmanî tête kirinê.